Baş guhdarên hêja û delal em carek din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine dibêje destê di nava avê ne wek destê di nava agir de be. Niha em ê ji welatiyê xwe bipirsin ka bê çi wateyê didin vê gotinê. Merheba. Ehla û sehla serçava. Tu çawa yî xal çi halê te yî? Ehla û sehla serçava bi xêr hatine. Xwedê xêrê bi te de. Çawa yî karê we çilo yî baş î xal? Xwedê kar îdare yî. Îtîbar mûsim tune yî. Wed'ê me mentîqê li ser mûsimê yî. Mûsim medrûb e. Ziftan baran nehat. Edî çê nebû. Seqî jî hema tê bêjê nêviyê mûsimê yî. Mûsima her sal e. De înşallah wê Xwedê biewidîne sala bê înşallah. Xalo ji xwe gotinek me yê pêşiya heye. Gotina me dibêje destê di nav agir ne wek ê di nav avê de. Yanî destê di nav agir û nav avê de nabe wek hev. Ev gotinekî kevnar ev çi mana vê gotinê, çi qezla wan ji vê gotinê? Bi Xwedê ev gotina kera ya me ha. Yek tadil yek tadil lê tê. Hayê cîrana jê tune, merva jê tune yî. Misîbak tê serê wî, telbek tê serê wî, kera ya meha. Îca yek jê kir dibê destê nav êgir de wek ne di nava êgir de bi. Ew ya kêfçî ji dûr de yî. Eh, dûr dipeyive. Belê ji xwe wila rast e. Saeta te xweş bê, Xwedê qewetê bi te. Sax be. Merheba. Ser çavê me alo sale. Çawa yî çi halê te yî? Sax be. Em karin te nas bikin. Hemîd Şêxmûs ji gundê Sadiyê. Ser çava. Birayê Hemîd tu çawa yî halê te çi yî? Elhemdulillah baş in bera hûn sax bin. Sax be. Siheta te çilo înşallah baş. Wallah hûn sax bin elhemdulillah. Hemd diqede. Xwedê bike înşallah wê daymen baş be. Birayê Hemîd gotinek me yê pêşiya heye. Em gelekî ji wexta te nabin, xuyayê karê te heye. Gotinek heye dibê destê di nav agir û di nav avê de ne wek hev e. Nab wek hev. Ev çi mana vê gotinê ye? Ê rast e yanî meselen destê di nav avê de û ê di nav agir de. Ê di nav agir de dêşe, ê şayî mezin e û ê di nav avê de jî mebsût e. Te nas kir. Ew ê di nav ew ê di nav avê de mebsût e ê ê di nav bi êşa ê di nav agir de nahise. Yanî ev mana wê yanî yek derdê ê dinê nizane. Yek hinek însan hene di zehmetiyê derbas dibin, êşa wan giran e, ê pî wî di xweşiyê de yî bi wê nahise. Belê. Kes bi êşa kesî nas nake illa xwediyê wê. Illa xwediyê wê. Gelekî spas, saeta te xweş be. Sax be, ser serê min. Sax be. Merheba. Ser serê min. Çawa ya bo çi halê te yî? Elhemdulillah ka destê te ava silavê bike. Ehle û sehle ser çava. Çawa yî çi halê te yî? Elhemdulillah ji Xwedê rê. Oy tu sax bî. Elhemdulillah ji Xwedê rê. Destpêkê em te nas bikin bira guhdar te nas bikin. Ez Ebdurrezaqê Hec Ferhanê ku tê Salihiyê min. Ser çava ya bo. Tu çawa yî siheta te çilo yî baş? Elhemdulillah ji Xwedê rê. Ava ez bûm bi sê niga jî û bi Xwedê ez terka henekê xwe û zimanê xwe nakim. Maşallah tu xort î. Û înşeallah Emrê min 74 sal e. Heyanî ku Emir dirêj be. Her her û bê, bîna me her û bê, ji wilo jî pê min tune. Xwedê emrê te dirêj bikî. Ecmeîn, ecmeîn. Ehlen û sehlen. Ya bo ji xwe niha em hatin cem te gotinek me yê pêşiya heye, gotinekî bav û kala yê. Ji xwe di civakê de tê gotin. Dibêjin destê ku di nav agir de be ne wek ê ku di nav avê de ye. Ev çi mana vê, çi qesda wan ji vê gotinê? Mesela Belak bi serê însanekî hat te guherî. Îca kêfçiyê wek min û wek kezeba min birê min digot o dest dihra bise lo tişt ne lo xwedê tu kirî betal nabe û gore ya bû got ê ku destê wî di navê girtibû ne wek ê ku di nav avê de bê. Yanî derdê wî gelkî giran bû. Îca me wek mesela got me qerfê xwe pê kir lo. Yanî wat lekeyî çîk dibû diqeherî. Xwedê eca çilo wilo bi serê me hatî. Ya bo me got helal kê xwe rûnê lo. Xwedê çi kirî betal nabe. Îca ev cewab wilo da. A wilo bû. A yanî kes bi êşa me re nas illa xwediyê musîbê. Ebeden. Anha. Got ez te bêm filan dera min dêşi tu çi pê zanî? Çogê min dêşi tu çi pê zanî? Tu pê nahisi. Tu pê nahisi. Ez bi êşa xwe dihisim. Saeta te xweş be mala te ava be. Ehlen û sehlen. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê ji xwe gotina me dibêje. Destê di nava avê de ne wek destê di nava agir de. Bêguman her însanek, her mirovek derdekî wî heye, êşekî wî heye, sewaen cesedî be yan jî nefsî be. Êşa însan kes pê nahese illa xwediyê wê. Însanên ê derdora mirov belkî bi me re teatuf bibin, belkî çend gotinên ji bona bihna mirov fire bike bibêjin, lê ew bi xwe bi êşa me re nahesin. Ji ber ku ew êş li cem me re tenê di hundirê mirov tenê de ye, her kes pê nahese. Ji ber wê dibêjin destê di nava avê ne wek ku destê di nava agir de be. Ev bû guhdarê me gotina me bû ji bo îro. Li benda me bin hetanî xelekekî nû û him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînîn di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.